درباره و مجاری و زانیارین زیدتر برس عادل الهادی پارێزەر و چالاکوانی سیاسی لە سوێدایە وەردەگرم بە شێوەیەکی ڕاستەوخۆ. بەرز عادل ئێوار باشتە بخێراتیش بۆ کوردستان 24 نەها ڕەوش لە سوێدایە چاوایە داوی داخوازیێن وە چنە لە سوێدایە؟ باش وەرە سپاس ji bo vê mêvandariyê diyar e daxwazên Swêdayê wek hemî daxwazên gelê Sûriyê ku ev rewşa ku niha hey krîza ku niya heye siyasî bi aborî bi di hemû waran de bê bidawîkirin xelkê Swêdayê daxwaza azadî kerametê ji bo bicîkirina biryarê navdewletî bi taybet biryara 22 pêncî û 4 ku dibe ew biryar bibe veguhestina siyasî bi rêya desteyeke desthilatê hukûmdarî ya siyasî her wiha ji nû avakirina Sûriyê her wiha bi dawîkirina vê krîza niha heye ku gihaya asteke herî zehmet ku berdewamî têde hebe. Başa. Berez Adil heya niha opsiyonê yan rejêma Sûriye hiç bersiveka we daye hatîne serxet gel we gotûbêjek kiriye? Belê rejîm bi rêya hin navbênkaran hewlan dide ji bo ku diyalogekê bi xelkê Swêda vekelê ez dibînim ku ev yek nayê qebûlkirin rewşa niha de ji ber ku ew hikûmeta Sûriye nikare di dema niha de û li gorî vê rewşa ku niha heye wekû ku me soz ji wan girtine û her wiha û riftarên wê hikûmetê jî ji berê de nikare tiştekî pêşkêş bike tiştekî nû ji bo gelê Swêdayê bi taybet jî lîreya Sûrî ji nav çûye ew jî yek ji sedeman e ku rewşa niha xelkê Sûriye geştiye wê astê wê rewşê bi rewşa giştî jî ya Sûriye ku bêtirî 12 sala têde dijî ev rewş Başa ew jî zehmete ku hikûmet tiştekî bike. Başa heng bi çi biryarekî qayîl dibin bi çi biryarekî razî dibin rejim çi biryarekî bidetin wê dev ji xwepêşandanan ber bidin. Dibe ku rejîma Sûriyê qebûlkirina vê destpêşxeriya erebî rabigihîne û bicî bike jî wê biryara 22 pêncî û 4 ku garantiyê di desteya hukma veguhêz ya Sûrî û bi dawiya anîna vê rewşa niha her wiha veguhestina vê desthelata niha heye ji bo desthilateke dadperwer ji bo jiyaneke baş ji bo gelê Sûriye bi dadperwerî ku mafên gelê Sûriye parastî be û jiyana wan parastî be her wiha ew hêzên dagîrker jî ku li Sûriye heye derkeve ji xaka Sûriye. Berez Adil ev 12 salin xwepêşandan dengê nerazîbûnê di nava Sûriyê de heye lê bi xwepêşandana tiştek bi destê gel ve nehatiye gel perîşan bûye. Hîn heta ku derê wê berdewam bin ji bo vê yekê ku mafên xwe bi dest bixin Kurtî. Ew pirs bi asanî çi çareserî nemaye xelk niha bi zorê xelk xwarina zarokê xwe peyda dike doz ew e ku her tişt bi dawî bûye li cem Sûriyan ji bo berdewamî vê rewşa niha ne tenê rewşeyan aliyekê yan jî rewşeke niha heye ku li ser xelkê hatiye sepandin ku derkevin xwepêşandanan ku nema karin berdewamiyê bidin vê jiyanê. Ev jî fişarek li ser rejîmê ji bo ku qebûl bike wan biryarên ku dibe çareseriyeke bingehîn ji bo Sûriye bîne û dawiyanîna krîza Sûriye û her wiha azarên xelkê Sûriye bi dawî bîne. Tamam. Berez Adil Elhadî parêzer û çalakvanê siyasî li bajêrê Swêdayê gelme bû gelekî spas.